Ka ez dibêjim navê min Mistefa ye. Kekê Mistefa tu ji bo çi ji Îstanbul hatiye Amedê? Em ji bo raya xwe hatin, ji bo oya xwe hatin, em oya xwe qulamiş kirin. Yani dengê te tu li Îstanbulê dijî bes tu dengê xwe li Diyarbekirê didî. Tabii ki ez ji bo halkê xwe ji bo E çima girîng e tu kesekî wisa tî ewqas rê tê ewqas pere didî çima girîng e ji te re? Ke ji me re ne kêmasî ji me re serbilindî ye. Baş. Ew ji me re serbilindî ki ji bo azadiya xwe, ji bo welatê xwe. Em dixwazin dayî serkeftî bin. Xweş e dengekî te dengekî te çi diguh çi diguherîne dengekî te? Em ê ji bo barişê em ê bakin yani em ê îlleyim azadî em ê bên bariş bariş. Baş e tu tenê hatî yan? Em 20 em 30 heb nefer in. 30 heb ji İstanbul hatin ku dengê xwe bidin. Em guj bo ji em ji bo dengê xwe bidin. Baş e hêviya te çi ne? Tu çi hêvî dikî ji encamê hilbijartinê? Tabii ki em heviya xwe her daîma dixwazin em serkestî bin. Em destî naxwazin, em azadiya xwe dixwazin, em barişê dixwazin. Wan demen davî pir olay çêbû, tevlî hevî çêbû li Diyarbekirê bajarên din jî. Tu hêvî dikî ku hilbijartin tiştên nû bîne? Em dixwazin tiştên nû bîne. Yani em naxwazin yani hî bira tu dayik negirî, bira kes negirî yani. Cara din 11 kursî hebû, HDP 10 biribû. Niha çi çawa be? İnşallah em daha dixwazin em ser bikin, ser destî bikin. Em daha zêde bikin. Em pir spasî te dikin. Sağ ol, spas.